Dem Parti olarak Partiya Wekevî û Demokrasî ya gelan Dem Partî piştî bangwaziya rêberê PKK Abdullah Öcalan ku bila PKK ji çekdestber de û xwe tasfiye bike nexşereyeka nû ragihand. Dem Partî wê li sed û yek bajarên Tirkiye û Herêma Kurdan civîn çêbike û banga Öcalan li gel girseya xwe ji bo pratîzêkirinê gotûbêj bike. Dem Partiye pêşî di du sê edarê da li Enqerê li navenda giştî bi meclisa partiye û li jineya birêvebirina navendî re civiya. Li gor nexşereya nû rayedarên Dem Partiye wê hemû rêxistinên xwe ji bo ku ev peyama Öcalan serkeftî bibe wê têxin meriyetê. Alıcısı yoktur, olmayacaktır. Li gor Dem Partiyê di vê demê da barekî giran jî li ser meclisê ye. Cîgerê gruba meclisê ya Dem Partiyê Gülistan Kılıçkoçyît ragihand ku êdî pêdiviye ku hemû hêzên siyasî vê erka xwe bînin cî. Bugünden sonra tabii ki hep beraber Piştî ev roj tiştê herî girîng ev e ku bin vê bangawaziyê hewceyê were tijî kirin. Ji bo pratikirina ji karê ku dikeve ser milê me em li ser wê disekinin. Ew tenê ve çepik lêdanê an ji bi rexnekirinê neçe serî. Pêdiviyê ku herkes destê xwe dixe bin vê barî. Banga rêberê PKK Abdullah Öcalan him ji aliyê serokê giştî yê MHP Devlet Bahçeli û him jî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan va bi awayekî erênî hate pêşwazî kirin. Lê Erdoğan di hin akaftinê xwe da zimanekî bi gev jî bikartîne. Alîkarê hevserokên giştî yê Dem Partiye Öztürk Türkdoğan ragihand ku pêdivî bi zimanekî aştiye ye. Di hêladin da jî ji bo birêvebirinê pêdiviye ku şert û mercên Öcalan werin başkirin. 50 yıllık bir örgütü feshetme sorumluluğu. 5 salê ku Birêz Öcalan barê vê rêxistinê dayê ser milê xwe û ana him berpirsîya wî dide ser milê xwe û him jî dixwaze ku vê rêxistinê fes bike. Ev kes pêdiviyê ku vê pêvojiyê birêve bibe. Ji bo wî jî lazim e şert û mercên wî werin başkirin û jêra rê were vekirin. Eşi de ve pevaşoydu banga çekdanine dikim. Bangwaziya rêberê PKK Abdullah Öcalan di warê çekberdana PKK da jî ji aliyê hemû Kurdan va bi awayekî erênî hate pêşwazî kirin. Li di warê daxwazinekirina statûyê da jî Öcalan tête rexnekirin. Hêjayê diyarkirinê ye ku pir kes bala xwe nade ser statûyê herî zêde dide ser çekberdanê. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enkere.